سلااو ڕۆژ باش هەڤان چەند نوچێ هەنێ me amade kiriye dixwazim jara pêşkeş bikim. Deniz Ündav hûnas dikin, muheqqeq hûnas dikin. Heqeten bû starê cîhanê. Xortê Kurd e êzdiye Deniz Ündav li Almanya hatiye dûnê li wê derê mezin bûye aniha di futbola Almanyayê de dilîze û bi xêra wî Almanya bi ser ket. û hem jî di deqa dawî de ana tiştê muhîm in aniha jaliyê dunya alemê vetiya xeftin hatta Türk jî pesnivî dikin. Hûn zanin Türk têk çûn. Türk ew xwesa xwe geş kirin, xwe şor kirin, îşaretê nijadperestiyê, netewperestiyê û îşaretê gur mir ew xwesa xwe mezin nîşandan û çûn yek golekî ji navê tin temamen gol xwarin û serê wan ket ber wan û hatin Tirkiye. Yani çi eleqa nijadperestiyê, netewperestiyê bi futbolê heye? Yo ji xwe re dişûna pêşxistina aliyê xwe yê netewperestiyê û şovinîzmê biçe ji xwe re futbola xwe bilîzin ya. Ji qas însanê cahîl in heqeten ev cîranên me aniha sextekariya wan jî dixwazim nîşanê ve bidim hevalna di mesela vê pêvajoyê de aniha teyîd û tespît dîsa xistine dewrê binêrin. Ez vê hema bînim ser ekranê. Çi ye teyîd û tespît? Cîranên me. Ez pêşî cih bidim Deniz Ündav. Tîma netewî ya Almanyayê bawekî fermî gihîştina qona hasî û dudiyan ya Kupaya Cîhanê ya 2026an bi golên Deniz Ündavê misoger kir. Deniz Ündav, Xortê Kurd ê êzdî. Kupaya Cîhanê ya sala 2026an li Amerîka, Kanada, Meksîkayê tê li derxistin. Almanyayê di maça yekem de bi encama 7-1 zora cûra çaweyê bir. Bi vê serkeftinê re Almanya puanên xwe derxistin şeşan di kuma xwe de bû lîder. Almanya piştî Kupaya Cîhanê ya sala 2004an ku tê de bû şampiyon cara duyem qona hekuman dest pê kir. Bi vî awayî Almanya jî jê derbas bû cara yekeme ji qona hekuman derbas bû. Nîva yekem ya maça dijwar ya Almanya ya li hember Ivoire Coastê bi gola Frank Kesî ya di deqeya sî de 1-0 bû. Almanya têk diçû li ber têkçûnê bû. Tamam bi xêra aniha hûn helwesta Ündav helwesta Deniz Ündav binêrin. Almanya di maçê de li ber têkçûnê ye. Tamam 1-0. Paşê di deqeya şêstî de Nagelsmann biryar da ku Jamal Musiala yani ev rêveberê taxima Almanyayê biryar daye ku Jamal Musiala futbol lîstikvanekî ye ji lîstikê derxe û Deniz Ündav bixe şûna wî. Wisa jî kir Endav tenê piştî 8 deqeyan yani di deqeya 68an de gola wekevî avêt yani Almanya bû 1-1. Baş e dema ku maç ber bi dawî ve diçû Denizê me carekî din derkete pêş di deqeya nod û çaran de gola serkeftinê avêt bi vî awayî Almanya bi ser ket. Dilê hemû alîgirên Almanya xweş bû, geş bû tevî dilê Kurdan jî geş bû, xweş bû. Ji bilî serkeftinê ew maç ji bo qelevan Manuel Neuer jî bû yerekê dîrokî bû. Ev Neuer di Kupaya Cîhanê de maça xwe ya 21 lîst bi vê yekê re Neuer rekora Hugo Llorisê Fransız şikand û bû qelevanê ku di dîroka Kupaya Cîhanê de herî zêde lîstiye. Niha hevalno eger deng baş be ji min re bêjin ez bi çend deqeyan basa Deniz Ündavê bikim. Ya xortekî me êzdiye li Almanyayê mezin bîye û gencê jî aniha 29 sal ye yani. Mala we ava hûn her hebin. Deniz Ündav 29 sal ye derdora wan e di 11 maçan de ji bo tîma netewî ya Almanyayê heta niha 9 gol avêtine. Di sala 1996an de li Varel Saksonyaya Jêrîn ji dayîk bûye. Bi eslê xwe ji wêran şehra Ruhayê ji malbatekî êzdî ye.
د 22 سالیه خو د وی لیگین جیرین ای آلمانیا د لیست د 23 سالیه خو د حولدا خو د استا لیگا سیمین د بجهی بکه د 24 سالیه خو د گیش لیگا دویمین یا بلژیکا نورمال درنگ دست به فوتبال کریا نورمال 24 سالی د مرو د گیج جیکو ایجاب که اما حتی 30 سالیه خو جه بلند بیه باشه حتی 25 سالیه خواجی د فوتبال ده در باسی لیگا یکم یا استا جوری نببو و یکم سرکفتن خوایا مزل نه بلژیکای چیکر سezona که آورته د فوتبال بلژیکای ده به اونیون سنت گیوازره در باس کر او بو یک جلیستیکوان هری پیشکتی ای برچاف ای لیگی و پاشجی گیشت استا گولکاری هری باش یعنی چه بیه د 25 سالیه وی ده بیه پیشتی کل بلژیکای پرفورمانس کی پر باش نشانده او به ترانسفر برینگتونره در باسی لیگا پرمیر آ انگلیزی بو. د 27 سالیه خودجی و گریا آلمانیا چو شتوتگارت ده لیست. د 28 سالیه خود یکم لیستیکا خوش بو تیما نتوی آلمانیا کر و گل آخوا یا یکم آوید. پیشتی رویتیه که دور و دریج یا نوا گلک تیمین جدا ین اروپای د داویه ده وی د نوا تیما کوپای جیانه یا تیما نتوی آلمانیا ده جیه کرد. به شتوتگارتیره سرکفتنین مزن به دست خستن د 317 ماچان ده tam 57 گل آوید. ایرو او گیشتی 30 سالیه خواه. د کوپای جیهانه ده وی د 2 ماچین پیشین یا آلمانیا ده 3 گل و 2 آسیست کرد. Bu yek ji listikvarên sereke ku alîkariya tîmê xwe kir astengiya herî krîtîk a turnuvayê derbas kir. Îro ew yek ji lehengên nû yê tîma netewî Almanyayê hem dilê Almanan geş kir û hem jî em Kurd pê serbilindin. Tiştekî xweş e. Wêran şar. û pir hez dikin ji wêran şêrê. Ez jî pir hez dikim. Pir dostê min ê hêja hevalê min ji wêran şarê çêbûne. و از وان درجه باش ناستکم. انسان معقول جویران شهر درد کبن همینه ازدینه یعنی قسمه که چند گنده ازدی هنه لی گنده سنی هنه مسلمان هنه اما کرمانجی آن عجیب خوشه دشبه کلتورا می آبار توی یا امنیزی هبن هوانو از هنگ دخوازم بحث از سختکاری جیناری مبکم دوی پی واجویده تیید و تثبیتی ساد خوازم دوی حتی ریخستن چکان برنده امنه چن تیید و تثبیت نکن ام دو پی واجویده تو گواناویجن قانون منونه جی در ناخم همین دره ویا چه پاشی جی بحث کن دوی جن ولاتی ما پیش کتیه بحث دموکراسیت کن یا مادم تو بحث دموکراسیت کی چه علاقه بر ریخستنه هی یعنی تو ملتی خواه جه دموکراسی بی پاردهیلی جه آزادی بی پاردهیلی 86 میلیون لترکیه ترک و کرد و همه ملتان تو دموکراسی نادیوان چما ریخستنه که هیه دستی خود سلاح دگره تو کید خاپینولا حقیقتا یا وانا جه شرفی جه پارا خواه نگرتنه یعنی سانکی ریخستن بیا آستنگ جبو که ملت ترک جه دموکراسی پارا خواه بگره یاد مادم تو آقواسا حزدی که پیشکتنیش دموکراسیه تو خوازی دستورا بینکهین بگو هرنی توش داربه عسکری آقواسا عاجزی تو چما ریخسینید کی باهانه سروکی پارلمان توی ترکیه نومان kurtulmuş لسر پیواجویا نو آخفی گوت دما کواره فهم کرن که ریخسینه به تمامی خواه فسح کریه و چک دانینه و پارلمان توی ما سر راست کرن قانونی آنجاوی دمه پک بینه نومان kurtulmuş گوت ام مجبورن مسئله ترور یا کو منزی که 5 سال این 7 سال خواه اول آکومارا خواه جبر هبا کریه به تمامی بداوی بکن دوی اموی مسئله چاره سر بکن دواتیا تام ده لوی والاتی آشتی و براتی آوا بکن سخت کاریا وان اوه مادم تو مجبوری مسئله حل بکی تو چما بحثا گوتنا تروریت کی تو چما دموکراسی و پیشکتنی و آشتی تو که شانتاجی بکارتینی لهم بر ریخستنه چما تو بیجی حتی ریخستن چکا دانینه یا ریخستنه که هی الولاته که دن دده سیوده سلاحه خود پارزه چه علاقه به دموکراسیته هی یعنی
ji ber vê sextekarin. Yani bahane digerin, hincetan digerin ji bo ji vê mêjiyê xwe kevin azad nebin. Kurtulmuş anî ziman ku ew Tirkiyeyekî wisa ji xwe re dikin hedef, dikin armanc, tu kes ji ber koka xwe ya etnîkî rastî cudakariyê neyê. İnşallah em ê serdemekî ava bikin ku tu kes tê de nikaribe li ser cudahiyên etnîkî zarokê vî welatê bixapîne û çekan bide destê wan. Di vê çarçovê xebatên komisyona me ya piştgiriya netewî, biratî û demokrasî ya ku me li parlamentoya ava kiriye, ez ji bo demokrasiya Tirkiye wekî tiştekî gelekî girîng dibînim. Di vê derê de bêexlaqî çi ye hûn zanin hevalna? Mirov raqîbê xwe ê ku hatiye ser masê tu pê re didî distînî hê jî sûjbar bikî. Dewleta Tirkiye niha bi Partiya Karkerê Kurdistanê re hatiye ser masê. Mesela çi dibe? Dibe vî rêxistinê zarokên milletê me ji ber cudahiyên etnîkî xapan derxist serê çi ye. Tu rêxistinekî wextê bi vî şeklî sûjbar bikî, tu çawa pê re rûdinê ser masê? Ji ber vê divana de exlaq tune ye. Yani nexweş e, nexweş e. Yani dibe em Tirkiyeyekî wisa ji xwe re dikin hedef ku tu kes ji ber koka xwe ya etnîkî rastî cudakariyê neyê. Yani ji ber rastiya xwe ya etnîkî nabêje, ji ber koka xwe ya etnîkî. Halbuki mesele ne kok e. Mesele rastiya me ya etnîkî ye. Türk jî etnîkin, em jî etnîkin. Madem me biryar de em bi hev re di nava dewletekî de bibijîn wek hev. Tu tiştekî Tirka di serê Kurdan re tune ye. Yani bila Tirk ranebin xwexwediyê dewletê nizanibin û Kurdan jî nexin perçeyekî vî dewletê ku ew xwediyê wan in. Ne wisa ye. Madem du milletan biryar de ye bi hev re bijîn, heqê wan divê wek hev be. Ji vê kêmtir nabe. Ji vê kêmtir tecavûz e, zulm e. Milletê Kurd nikare vê yekê qebûl bike. Em jî tev dizanin ku dawiya wê asîmîlasyona eger bi vî şeklî be. Eger dewleta Tirkan be, ne? Dewleta Tirkan be, em jî hemwalatiyê vî dewletê bin. Dawiya me asîmîlasyona eger heqê me ê netewî newekev be. Min ji we re do çi got? Ez vê nûçê xilas kim, ez ji we re behs bikim. Do di derbarê müzîka Kurdî ya li kafeterya û restûrantê Kurdan de min hinekî agahiyên nû girtine. Kabînin bîra me ya ji we re bêjim. Ecayîb rewşekî ye. Ama sedî sed min teyîd kiriye. Nûçe. Yani çima esnafên me, însanên xwedî restûrantan, kafeteryan çima bi îsrar müzîka Tirkî dabêjin serê. Çima yani. Numan Kurtulmuş dibêje em ê serdemekî wisa ava bikin, tu kes nikaribe li ser cudahiyên etnîkî zarokên vî welatê bixapîne û çekan bide destê wan. Di vê çarçovê de xebatên komisyona me ya piştgiriya netewî, biratî û demokrasiyê ya ku me li parlamentoya ava kiriye, ez ji bo demokrasiya Tirkiye wekî tiştekî gelekî girîng dibînim. Di hemû temasên min ên navnetewî de jî ez dibînim ku dijberên me, dewletê ku ez çim ziyaret pêk dînim û heta niha kêfa ji me re nedihat jî, ji ber xebatên vê komisyonê êdî bi textîr li Tirkiye dinêrin. Di vê raporê de nexşereyekî hatiye diyarkirin dibêje Numan Kurtulmuş. Dema ku were femkirin ku rêxistinê bi temamî xwe fesih kiriye û çek danîne, ji bo yekbûna civakê ez hêvî dikim ku wê parlamentoya Tirkiye di demekî herî kin de berpirsyariya xwe bicih bîne, serrastkirinê qanûnî ew ê pêk bîne. Ez ji dil bawerim ji bo pêkanîna armanca Tirkiyeyekê bê teror wê gav di demekî Kurd te were avêtin. Çima di demekî Kurd te gav dikare were avêtin û tu jî hê bê îsrar dibêjî heta ku rêxistin çekan bernede, xwe fesih neke, ev pêvajo pêş nakeve, qanûn dernakeve. û tu radibî ser de ji dibî demekî kin de wê çê bibe. Ya tu dewletî arkadaş ya, qanûnê xwe çêke, bibêje. Her însanê ku li vî welatî dijî dikare tevlî siyasetê bibe. İnsanê ku çûye sîleh kiriye destê xwe jî dikare tevlî siyasetê bibe, qet nexeme.
تو انسانێکی ji ber nijada xwe ji ber aidiyeta xwe etnisîteyê xwe pesnê etnisîte xwe dabe ji bo wî propaganda kiribe ji bo wî rêxistina ava kiribe ji bo kurdeyetiyê ji bo nizanim çi derheqê wî de wê doz neyê vekirin wê ne sûç be mesela vana bixe qanûnê xwe û serbest berde însanê ku çûbe sîlah kiribe destê xwe jî beriya niha ji ber qanûnan eger sûç kiribe jî ji ber qanûnên beriyan ji ber ku tu qanûnekî nû derbixî qanûnên berê êdî betal dibin ne mesela tu berê tu bibêjî vexwarina qehwê qedexe ye ne temam hezar însana qehwe vexwar hemî bûn sûcdar cezayê wan heye hepîs heye roja ku te got ji îro şûnva vexwarina qehwê ne qedexe ye temam ew cezayên ku beriya niha hatine dayîn tev betal dibin çima çünkü êdî vexwarina qehwê ne qedexe ye wê demê em bêmantiqî dibînin cezayê beriya niha min 3 sal berê qehwe vexwariye îro ez nikarim werim girtin yani xebatên ji bo kurd û kurdeyetiyê eger îro tu serbest bikî hemî însanên di hepsa da mecbûr tên berdan ji ber ku ew dikevin çarçoba vê sûcê vê yasayê êdî nabe sûc çima ez vêya dibêjim ne ku hukuk nasim hukuk yek aliyekî xwe heye wekî din hemî vala ye mantık di hukukekî de tune be ew hukuk nabe hukuk tamam îro eger vexwarina qehwê serbest be doh qedexe biye a doh vala ye tu nikarî werî ceza kir Numan Kurtulmuş tiştek ku dikare bike xebatên li ser kurd û kurdeyetê tamamen serbest bike qanûnê xwe xwe rêxistinkirin federasyon xweserî serxwebûna Kurdistanê çi xebat dibe bila bibe mesela têwa ku heqê Tirka heye bibêjin em bibin milletek serbixwe milletê Kurd jî heqî wî heye ama aniha dawa me ne serxwebûn e dawa me merû çawa bikir bi hev re bijî yani divê merû hinek em jî bibin xwedî mantiq yani divê manê de dibêjim hevan no Numan Kurtulmuş çi dibêje bahsa guherîna destûra bingehîn dike mesela hiç dibê Tirkiyeyekî bê terör bahsa Kurdan nake Kurd tune ne çavê wan da Kurtulmuş diyar kir ku xebatên destûra nû û sivîl yek ji armancê wan ê sereke ye divê Tirkiye ji wan destûrên ku piştî darbeyan hatine amadekirin xilas bibe divê Tirkiye bi destûrekê nû bi destûreke hevdem demokratîk ya beşdar ku bi îradeya gel hatiye amadekirin li ser rêya xwe berdewam bike ez bawer dikim dibêje hêza me quweta me heye em destûrekê azad hevdem û beşdar a bi rastî jî demokratîk çêbikin destûreke ku ev hemû darbe li pê xwe hiştibin destûrên ku berhema ramanên darbekarin ji holê rakin hevan no binêrin ez çend gotina li ser axaftina Kurtulmuş dibêjim paşê em derbasê mijarekî din dibin niha van her sî gotinê dibêje nexirabin destûrekê azad anayasa yani anayasayekî azad hevdem û beşdar yani hemî beşên civakê tê de cihê bigirin bi fikra wan destûrekê bingehîn ava bibe ev yek jî destûrê bingehîn ku piştî darbeyan hatine çêkirin ew ji holê radibin wana tiştê xweşin lê tiştekî heye ew darbeyên ku Numan Kurtulmuş wan rexne dike îro AKP bixwe bi rêya edaletê pêk tîne mesela tiştek ku li hember HDP kir darbeyekî edaletê bû tiştek ku aniha li hember CHP dike darbeyekî edaletê ye AKP bixwe bi tu şiklekî naxwaze vê destûra bingehîn ya ku di encama darbê de derketiye biguherîne naxwaze çünkü bi kêrî wî tê tenê dixwaze tiştê nû lê zêde bike ji bo menfaetê xwe ji bo Tayyip Erdogan heta da wî emrê xwe li ser hukm be ji bo kurê wî bikaribe bikeve şûna wî ji bo zabî wî bikeve şûna wî tişt miştê wisa
Yani ne bu azadiye? Çünkü azadi tişteki use tu kengi bu xwazî karî biguherînî. Tayyip Erdoğan bi yek imzeyekî xwe bi 10,000 memurê xwe ji KHK kanun hükmünde kararname ji wezîfê avêt. Teqewuta wan çû, emeklîbûna wan çû, perperîşan bûn, ji karê xwe bûn. Yani canı ku camereki he bi 10 salan ketiye imtihana ji bo dîplomeyekî bigire. Zor belaş xwe re îşekî dîtiye. Maaşekî normal mütevazî. Tayyip Erdoğan sırf dibêje dibe ku ev kes ji Fethullah Gülen hez kiribe. Dibe ku ev kes Kurd be, alîgirê Kurdeyetiyê be. Dîrek ji kar davêje. Yani ew qasa zulüm hate kirin. Baş e, vana tev darbe ne. Tayyip Erdoğan bixwaze bu aynı imzê wan insana dîsa li karê wan vedigerîne. Bi aynı imzê dikare hemî insana ji hepsê berde. Pêdivî bi qanûn manûna îştine ji ber vê sextekar. Yani daxeftina Kurtulmuş da pir nakokî hene tabii ji ber ku yani madem we biryar daye aştî çê bibe, madem we biryar daye herkes xwe îfade bike, dişûna îsyanê de însan werin daxilê nava siyasetê bibin, çima tu li benda biryara rêxistinê? Aha rêxistin û qet biryar neda çeka berde. Heta tu vî milletê hemî mehkûmê vê sîstemê bikî. Heta tu qet demokrasiyê nas nekî. Yani demek qedera te di destê rêxistinê de ye. Ya tiştekî wisa dibe, ya dewletekî sed salî ji xwe re sekiniye dibêje ez gava navêjim, ez qanûnan dernaxim, tu tiştekî nakim, ez ji xwe re sekinîme heta rêxistin bibêje min çeka berda. Ya mantık heye. Ya tiştekî wisa çawa mümkün e? Yani hûn demokrasiya xwe heqê vî milletî weke rehîn li hember rêxistinê bikartînin. Di vê derê de mantık tune ji wî dibêjim. Yani nakeve serê me. Doh me çi gotibû di serî de li Amedê, li Cîzîrê, Şirnexê li gelek deverên cudayê Bakurê Kurdistanê aniha karsazên me însanên ku kafeterya restorantan bi rêva dibin muzîka Tirkî davêjin ser bi tu awayê Kurdî tê tune. Pir nadîr Kurdî heye ew jî restoran dibe xwedî problem. Çima? Em pê hesiyan ku dewleta Tirkiyê xwediyê van dikanan, restoran û kafeteryan tehdît dike. Dibêje yan jî mükafat dide wan eger Tirkî bavêjin serê. Çawa? Niha restoran û kafeterya deverên pir hasasin hevan da. Dewlet bixwaze tiştekî pir biçûk dikare bike bahane ji bo girtina wê restorantî. Mesela hîjyenê de. Tê ji te re dibêje yağê te û tiştê kimyasal sabûn mabûn li keleka heve veya derveyî pîvanê hîjyenê ez restoranta te digirim. Tamam. Veya zextekî ye li ser dikandaran. Dikare bibêje ev bîrokrasiya te kêm e. Ez dikana te digirim. Tê dibêje karkerê te tev qaçaxin, te resmiyata wan çê nekiriye, dikare kafeterya te restoranta te bigire. Tonkî meseleyên bîrokratîk hene, dewlet dikare wana bikarbîne li hember van esnafan. We goterê, tamam. Bi şertekî dibe ez dest nadim we. Ez we rehet dihêlim bi şertekî. Heta dawî hûn muzîka Tirkî bikarbîne. Fiq nake bila Tirkî be, çi dibe bila bibe, fiq nake. Yani mala godara jî xirab bike tiş nabe. Vê derî ji restorantekî Tirkiyeyê diçim. Normal saeta girtinê saet 10 ne? Saet 10 şevê ye. Saet bû 10 şevê müzîkekî wer xirab davêjin serê yani tu nikarî li wê restorantê bisekî. Yani tu mecbûr çentê xwe kom dikî derevî yani. Ew jî taktîkekî ye ji bo müşterî bireve. Ama bêterbiyetî ye yani nexweş e. Niha ew jî ji te re dibêjin tu muzîka Tirkî bavêje serê çi dibe bila bibe. Romantîk dibe, hema bila şoreşkirî be, qet ne mesele ye. Ji bo wan bila Tirkî be. Çi dibe? Muzîka Kurdî tune ye.
çe numune jî çêdibe însanekî îsrar bike tu dibêjî na ez li dikana xwe bi îsrar ez Kurdî dabêjim serê ew dikana te emrî heftekî ye di nava heftekî de mêrik tê dikana te bi şiklekî ne bi zorê ya yani jalî bürokratîk ve mafdarê jî yani çünkü tu aliyekî hîjyena te ne li cî heye li gorî pîvanan e çünkü em wisa ne em wekî millet wisa ne li Ewropayê jî em wisa ne tu herî kîja restorantekî Tirka û Kurda li Ewropayê tu dikarî deh tişta tespît bikî ku ne li gorî pîvanê hîjyenî ye baş e ku servîsa hîjyenê naye yani dikare restorantê bide girtin veya xeterîkî pir ciddî li pêşiya me belediye dikare tiştekî bike dikare komîsyonekî taybet ava bike gelo ev rêveberên vê pêvajî dikarin vê meseleyê taybetî bi dewleta Tirkiye re qise bikin ez bêjim mümkün e merû dikare vê meselê bixe perçeyekî pêvajo wê yani pêşî li asîmîlasyonê bigirin müzîka Kurdî teşvîq bikin tabii problema me ye jî mesela Tirkî ya îro ecayîb tiştekî çêbû ya ez şox bûm min ez Twitterê temaşe dikim İlke TV derkede İlke TV televizyona me ye yani bi Tirkî weşanê dike televizyona me ye min temaşe kir ez çi bibînim du jinên Kurd rûniştine yek şanogere em nas dikin heyeta xwe de tim Kurdî şano kiriye tim Kurdî qise kiriye û em Kurdî nas dikin û hevalekê me din heye hunermend e ez nabêja nabêjim ew jî Kurdî distirê ya di televizyonê de rûniştine ewsa qiyafetên xweşik li xwe kirine yani xweş e yani estêtîk xweş e merû temaşe bike ama axaftin rezalet bi Tirkiya ji Tirkan baştir hewl didin biaxivin ew Tirkiyekî ecêb heye ew ê derê xwe xwar dikin gotinên cuda digerin gotinên herî hunerî digerin tînin hewl didin li hev bûnên bu yê Tirkiye mesela İlke TV bernameyek Kurdî çê bike cih bide van sohbetên hunerî bi Kurdî dünya xira dibe em di nava rezaletekî mezin dane Wezîrê Darayî yê İsraîlê Bezalel Smotrich ragihand ku welatê wî wê bi salan li wê herêma ewle bimîne ku niha di nava axa Lublanê de ew derkiriye bin kontrola xwe tamam Wezîrê İsraîlê diyar kir ku eger Amerîka jî daxwaza vê kişînê bike ew ê venekişin Smotrich da zanîn ku ew ne li bendê ne ku Amerîka ji wan daxwaza vekişîna ji Lublanê bike ji ber ku Amerîkayê ji xetên me yên sor fehm kirine dibêje li ser pirsa gelo wê artêşa İsraîlê çend salan li Lublanê bimîne jî wiha bersiv da rast e belê ez vê yekî wekî kesekî dibêjim ku niha li ser bütçeya parastinê ya welêt ya ji bo 10 salên pêşiya me bê mijilî danûstandin hene li ser îtîmala avakirina baregehekî eskerî ya mayînde ya li ser van navçeyên Lublanê jî tiştekî got dibe bêguman em ê her tiştî ava bikin em ê li wê derê bimînin heta ku Hizbullah bi temamî çeka dayîne heta ez wisa difikirim ku piştî wê jî em ê bimînin ji ber ku pêwîstiya me bi sînorekî parastî heye Wezîrê İsraîlî rexne li sînorên peymana Sykes-Picot ya sala 1916 jî kir got ew sînorên ku wê demê ava bûne tu mana xwe tune ne bê wate ne li gorî topografyaya herêmê nine Smotrich ji bo vekişîna li Lublanê şertekî destnîşan kir got heta ku Hizbullah çeka daneyne ew ê milîmetreyekî jî ji herêmê venekişin axaftina wî wisa bi dawî bû ev ne tenê nêrîna min e di aynê demê de helwesta Serokvezîr û Wezîrê Parastinê ê me ye jî em hemû li ser vê biryarê ne Rewşa tenduristî ya girtiya Kurd ya Rojhilatê Kurdistanê Kejal Rehmaniya 14 rojan di greva birçîbûnê de ye her ku diçe rewşa wê ya tenduristî xirabtir dibe çalakvana Kurd Kejal Rehmanî li bajarê Sinê Rojhilatê Kurdistanê di hûjreyekî yek kesî de niha têgirtin Kejal Rehmanî ji bo protestokirina desteserkirina xwe û ya endamê malbata xwe dest bi grevekî birçîbûnê ya bi vî rengî kiriye di hefteya duyem de ye greva wê
آنها روشاوی تندرسی گلکی خرابه حتی tehlikeye jî tora mafê mirovan ya Kurdistanê beyan dike ku tansiyona rehmaniyê anha gelekî daketiye serê wê gêj dibe lê ew red dike dawî li gereva xwe bîne yan jî red dike biçe nexweşxaneyê jî Kejal Rehmanî destpêka vê mehê bi birayê xwe re Daniya Rehmanî bi hevjînê xwe Îsa Feyzî re ji aliyê hêzên Wezareta Îstixbaratê ya Îranê ve bê nîşandana tu biryarên dadgehê hatibûn desteserkirin. Hem jî bi endametiya komên muxalefetê yên li derveyê Îranê têne sûcbarkirin. Li gorî Ajansa Nûçiyan ya Çalakvanên Mafê Mirovan ew jî navenda wê li Amerîkayê Îranê di sala 2025 de tam 2603 kes îdam kirine ev jî di 30 salên dawî de hêjmara herî bilind e. Yani di mesela Kurdî de tabii meriv ew qasa reşbîn nebe jî dibe hin xebat hene ka ez vê nûçê ji were bixwînim. Pirtûka nû ya Mehmet Gür derketiye Kurd, çiya û ziman. Ka ew ji me re çi dibêje? Paşê hin nûçeyên deqîn dawî hene dixwazim ji were bêjim. Pirtûka ceribandinê ya nivîskar Mehmet Gür ya bi navê Kurd, çiya û ziman ji weşanên Erdayê derket. Ev kitap li ser dîrok, ziman, mîtolojî û bîra çandiya Kurdan e û gihîşt berdestê xwendekaran. Pirtûk ji 28 gotar û ceribandinên cuda pêkite. Ew tekoşîna hebûnê ya Kurdan ya di pêvajoya dîrokî de bi rêya ziman, çand û bîra kolektif dinirxîne. Di Pirtûkê de ji keleha dimdimê ya ku yek ji xalên werçerxanê yên dîroka Kurdan e û bûye sembola berxwedanê heta rewşa niha ya Kurdan ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî gelek nirxandin hene di wê Pirtûkê de. Mehmet Gür wekî din çi dibêje? Di berhema xwe de balê dikişîne ser girîngiya ziman ya li hember polîtîkayên asîmîlasyonê. Ew her wiha bêdengiya hinekî Kurdan ya li hemberî zimanê wan û dûrketina ji mîratê ya çandî jî rexne dike. Pirtûk ew jî bi navê Kurd, çiya, ziman tenê bi agahiyên dîrokî sînordar namîne li pê şopa mîtolojiya Kurdan, li pê şopa çîrokên qedîm jî diçe. Nivîskar diyar dike ku mîtolojî ne vêgotinên xeyalî ne. Ew neynika cîhana raman û baweriya pêşiyan e jî. Ew lîstik û adetên kevneşopî yên ku ji nifşekî derbasê nifşekî din dibin jî wekî beşeke mîratê ya çandî pêşkêşî xwendekarê nesla me dike. Yek ji beşên balkêş yên Pirtûkê jî portreyên kesayetiyên girîng in ku di warê fikir, raman, huner, zanist, siyasetê de bandor li dîroka Kurd û Kurdistanê kiriye. Bi van portreyan tê nîşandan ka pêşketina milletekî bi hewldan bi fedekariyên kesane çawa çêbiye. Mehmet Gür nivîskarê me diyar dike ku ev kitaba wî ne xwedî îddiayekî akademîk e. Berova jî ew ceribandineke. Xuneran teşwîqê fikrên nû û nîqaşên nû dike. Mehmet Gür armanca xebata xwe jî tîne ziman. Dibe eger em zimanê xwe biparêzin, em dîroka xwe nas bikin, mîrateya xwe ya çandî ji bîr nekin, em dikarin wê bi serbilindî veguhezînin heta ji bo nifşê me ê siberojê jî. Hêviya me ew e, ev nivîs girêdana me ya bi dîrokê, bi zimanê, bi çanda me re xurttir bike. Pirtûka ku rêveberiya weşana giştî Leyla Mihrînaz Engînê û edîtoriya wê jî Dildar Güler kiriye, sibata 2026 li Enqerê hatiye çapkirin. Dîzayna berga Pirtûkê jî Qesîm Artê kiriye. Ev berhema nû ya Mehmet Gür armanc dike ku bibe neynika rastiya dîrokî, bibe neynika rastiya zimanê Kurdî li diasporayê jî li coğrafya Kurdistanê jî. Ya eceyb nûçe hene ez qet naxwazim bikevim navê. Mesela li Hesekê ji bo Kurdên bê nasname qonaxa duyem dest pê kiriye. Kurdên me ê li Rojavaya Kurdistanê terin dikevin dorê, diçin serê xwe ber wan çeteyan xwar dikin, ka de navê me binivîsîne, em jî bibin Hemalatiya Sûriyê, teze serî de. O naxwazim wan nûçeya bibînim jî. Ya
مرود کرد فقط نزانم من قد نخوازم بکم نوام بجارجی زحمته ملت به هفرا تشتکی بخوازه نه زحمته اما پشتی تکوشینا 5 سالان 7 سالان باشوری کردستان جی تبلی بکی وقتی که دست به وی تکوشینا هاته کرن خون نه ملت خو دابو کردیتی کسی بحث ند کرد جهالت پر زیده بود تمام من پیش کتنه یا يعني بحزار انسان من اوروبا خواندنه یونیورسیته خلاص کرنه همي اکادمیسین زانانه تونکی انسان ما هنه ترکیه 30 ساله که شوپیه که می سیاست لیگال هی ترکیه یا پیشتی او قاس تکوشینه در روجاوای کردستان 14 سالان دولت ما چی بویا باشوری کردستان 30 سال دولت ما هه یا پیشتی او قاس تجربه ان مرو تزه سری دوره بکی به دوره لبر پیشیوان چتیان نویم بنویسینه یا قناه رژیما بری بیا به بگو تا تمام رژیمه که 6 سال سر حکمه يعني امنو کار هلوشینه یا چته مته هاتنه بدری یا چته 10 جرات تک چونه هم برمه معظوم عبدی الهام احمد خباتی خود دومینن لاوروپای از باورد کم هفدیتری ما بداوی بون که من نرن انجام چه و درکتن هم پاش جوار را دیگن هوان از خاطر جواد خوازم مالا و آوام پر دلالن هون عجایب شیرینن دلالن هر هبن ده بخاطر و سلاو ریزه واندو